Ji mêj ve û ta niha miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê kar û xebat û berevaniyê di ber maf û doza Kurdî de dike. Her çend rastîgirtin û astengiyan were, du caran ew kiryar nabin rêgir li pêş xebata wan. Xebatkarê mezin Xalid Meşayix jî xebateke mezin di ber doza Kurdî de kiriye. Têkoşerê mezin Xalid Meşayix ji dayikbûyê sala 1937 an li bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ji kesên pêşîn bû yên tevlî PDKS'ê bûne piştî damezrandina partî. Ji bo serkirdayetiya PDKS'ê di wê demê de hate hilbijartin. Xebatkar Xalid Meşayix di nav tîma damezrênerên çapa kurdî de bû yên li ser rê û rêbaza Barzaniyê nemir. Her wiha ji alî Mela Mistefa Barzanî ve wekû endamê danûstandkar di nakokiyên partî de di sala 1965 an de hate destnîşankirin. Û çend caran ji aliyê rejîma Sûriyê ve hate girtin. Di Kongreyê Yekbûnê de ya bi navê Kongira Niştîmanî de bi serpiriştiya Mela Mistefa Barzaniyê Nemir di sala 1970 de beşdar bû û wekû endamê Komîta Rawêjkariyê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê hate hilbijartin û piştî ku serkirdayetiya partî projeya Zinara Erebî ya ji aliyê rejîma Sûriyê ve red kir, Xebatkar Xalid Meşayix li gel hevalên xwe di serkirdayetiya partî de hate girtin. Ta heşt salan di zindanên rejîma Be'es de ma. Piştî ku ji zindanên rejîmê derket, li ser bîr û baweriyên xwe ma. Têkoşerê mezin Xalid Meşayix bi neçarî berê xwe da Ewropayê. Di rê de rastî bûyerekê hat û sêvanoka wî şikest û li Esîna paytexta Yûnanê rûniştî ma. Û piştre Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi hawara wî ve çû û ew ji bo Ewropayê şandin û di hejdeyê çileya 2020 de xebatkar Xalid Meşayix gihişt Elmanyayê. Xebatkarê mezin piştî xebat û têkoşînê di ber doza kurdî de di sê ber çileya 2021 de li Elmanyayê dilê wî rawestiya û koça dawî kir. Lê navê wî ji ber kar û xebata wî dê her li ser mêjûyê kolandî bimîne û nayê jibîrkirin.